Eyda te pîroz bî. Te pîroz bîn memnûn ser çavên xêra be. Spêdê were kî hatîne kî çûyne? Xwedê elhamdulillah mirovê me xirêt hatî. Hatîne? Ahê hatî heta vê gavê gelek. Tu spêde ya eyd didmîniye li hîviya hindeka? Erê wala Xwedê evê yani mirovê me diyet efzal. Yet malê. Ayet malê esmîn me hîviyê. Û bu xwarinê evro kîl def hewa bû? Xwedê kes nehat bû evro. Bu çi? Xwedê ma ê nêzîk nema nû yê dîr jî hêşta nehatîne. Het min got rê nengu ne wala dê çîne be. Uca tu çiye mala dayikê nêzîke dîre çawa ye? Mala dayika min a nêzîkê het fer'ê me de ye. Yani tu çû ew êrê? Wala hêşta ez neçûm Hêşta Xwedê ne neçû. Xwedê mêvan yani tatin e neçûm biçim. Allah. Memnun bû te eyda we pîroz. Eyda te jî pîroz bî bi xêr bên ser çavê rast şirîniyekê jî bixwin başî. Wallahi billah. Uca çi cihê ez biçimê du çiklêt uca de yekî çîne siyarê de Amedê jêk cuda kê nevêt min nevêt te. Eh ev çiye xir heş mûrî dikin li vêrê hemî sênî ki yan et mûrin yan jî çiklêt wana. Dê Allah. Memnun bû we. Memnun. Xwedê ji we razî bît. Ser çava gelek em xêr hatin ser çava gelek xêr hatin. Gelek cara em dibêjîn dihokî hemî mirovê têkin ê ku dotniya silmane. Belê we. Ji em hatine tenahiya sitfen em hatine vê mala henê derket birayê wana gelek gelek hevalê min e. Ebdulhemîd. Tamam me silav bi wî jî hene. Carê evroke birayê te hebe bû firavînê li dev hebûyîne çi mesele? Bawer bike birayekê min e û kurxalekê min e. Ema wek çawa tu sitfe hatî ew jî ema sitfe bûne mêvan li dev me û cihê xweşhaliya me ye û her comerekî qesta me dike bi xweşhalî ve û bi xêr bê ser çava cejn e û bi xêr bê ser çava. Eydê jî heke bijîn mirov hez ketin ya bi xebsa bît bo xwarinê bo şev direng bimînin yan ne? Bawer bike her çende we ye rast e û li vêrê jî êndî tenahî ye em bawer bike teqrîben hemî mirovê têkîn û ya ji min ve ya ji min ve ya ev cejne bû min ya cêwaz e li hemî cejna çunke berî nû kes li Duhokê bûm Duhokê jî edet û teqalîd wesa bûn yanî ema cîran heta cîranî bû zêdetir heta me ten dibêjin Ew fir'ê pişt mirovî bû an ber singê mirovî. Bes vêrê ne cihê fexr û şanaziyê hemî mirovê têkin û hemî kes ê ku dinya sin wek bêjin xal û xwarza û kes û karên mirovî ne pitir seredan têne kirin û. Hêşta hêşta xebsa hekî bijin biçîkê tên û çin bîdin li dihokê berojkê şemiya bi xebsa te re tu biçî vî wextî biçîkê li wê re nîne. Belê eve jî weya rast e her çend e eve jî tesîra xwe li ser cejnê diket. Bes vêrê manê biçik bê me te hemî têkelî yekin û mirovê têkin. Yanî hemî kes malê bi mala xwe didanin. Îcar ji ber hindê ev eko dibêjin ev cejne piçekî vedikêşîtin bo mawekê dirêj heta ber berî mexreb ve. Başî def mêvanê di we jî. Bila kerem ke. Tamam. Tê başî? Serçava bira xêr hatin. Serçava gelem memnûn spas serçava. Sitfe tu heke bijin hatî hema bo xwarinê mane? Belê erê wala. Tamam. Mala birayî jî teqrîben mala mirovî ye. Mala mirovî ye bele çi ferqe nîne. Wala em piçekê dîrîn em ji nêt hatine vêrê. Sitfa me pê ve geriyona zê bû me mêvanê gel qirxalê xwe. Dê wek def min nizan çi ferqî min çunke eydo dest xwe li mal nebû me li wacibî bû. Bes ev eyde bû min gelek xweştir e çunke ez dê nav kes û karê xwe de. Berî nûke em li cihekî dîtir bûn min ev pisyare kir. Cihêl bo cilka pîçekê bi zehmet nînin? Xwedê pîçay bi zehmet e rastî yanî bes yanî sîk oxlebet hemî yanî êk fesal e hemî êk evêdî ye ji ber hindê pîçekê ya evêdî ye. Tê bi sanahiyan tê bi zehmet î. Xwedê min şivê dî tu zanî saet çend saet teqrîben 11 û nîv 12 û nîv ye hema ez çûm. Axir lehza. E ez hemî çorêkekê jî texîr nebûm boş bû. Ez cejno Hemî bisilmanê cîhanê pîroz dikem û taybetiyê li Kurdistanê û cejna her çor parçayê Kurdistanê û îşila cejna bêt awareyên me yê li Sûrî dê li Sûriyê bin û mafê xwe wergirin û em em çînewêrê cejna wan a pîroz bikin. Kabaniyê di malê li bedergehê bûn me yê di firê kirîne çiklêta. Vêca dê bo me hem axivin jî û hem dê çiklêtê jî rakîn. Vêca Ka çiklêtê tu hat xoş in ya xoş nînin? Ka kî dê ka çiklêtê me? Ka bîne çiklêtê me bînin. Ê. Ê dê ala. Hêşta hazirînin ev xwe mehtac e. Li eyd hema çiklêtê hazir bin ama çiyê hat ekser bînin ne mêvana pêlne li hîviya xwe. Heta sê hîn neyên em dê çîn. Dê ala êk. Du. Sê ê. Çanî baş î? Serçava memnûn spas eyda ji pîroz bî nav zaza eyda bin gelek sabe serçava. Em xwe muhtacê hema çiklê tu wet hazir bin. Denet hazin adî ye. Erê hema da zî înin digel xwe. Sihbetê dikin. Kî spêdê were gele hatîne, kêm hatîne? Elhamdulillah gelek baş bû. Ez eyda hemiya pîroz kem taybet dayika xwe, kes û kurd xwe sibxê hatine hewet kem gelek bixêr. Baba dayikê de kengî çiye werê? Xwe de sibeyan dost be biçim. Bere ekîd. Çekê qedirê li we dikin îla hîn direng biçin heke bijin xizmeta hemî mêvana dikin şinîka. Salamê min zehmet e de heval mirovê me bihên poşane. Ka baba eyalê kî ve çûye? Xwedê derkeftî. Derkeftiye? Bele çe cejne. Memnûn em ji eyda pîroz kin ya kes û kurd we kes û kurd xwe gelek bixêr ser çavên bixêr û silav. Tenahî hema hîn çine hemî mala. Bele hema pa eyda û hema her kesekê hem bînî jî hem eyda pîroz dikin. Bele. Kî mala heval vêrê ye? Bele. Kî li defa bû bo xwarinê nîvro? Xwedê cimat û dost û birader û heval hemî kesek nîk me bû bele. Tamam de eyda pîroz bîte. Ya te jî pîroz bît û ya hemî bisilmanê cîhanê ya hemî kesekê bi xêratî si serê min û ser çavê min. Eyda te jî ya pîroz bît. Eyda bî ser serê min ser çavên min bi xêr û silamet. Xêr e tu mêvanê cimatê bû yan cimat mêvanê te bû? Na wala cimat mêvanê me bû. Ha dê ka dê were vî rexî. Kerem ke. Eh. Xwedê ma ma xanê nûken erê wala ê ter û nav. Ne vjan tenahiyê tu dixwarin top çêkê ferq in ne? Belê. Heyala pop çê ferq tînin tîro nîn axlebet dewan çêkê. Wekî dihokê nînin. Belê. Me jî carekê mêvan ke. Dî li ser ço ma dozî hên da mêvan ke. Memnûn. Xwedê ji te Erê ala. Kî tu neçûye çi erda te li bere bihê kî ve biçî? Çûne eyda spî dwere. Bi goj mere xwe dest kirî çîn. Eyda te jî pîroz bê. Te çi nînin tu bide min? Ola. Dê nikeçim îno. Dêl ne hem bab xwe yekê rake carê. Dê vja bila malê jî biçin bo me bînin heta miqabila xwe dikin. Ê eyda te pîroz bît. Eyda te jî pîroz bît memnûn. Te fezar eyda bî. Wallah mal mal. Tamam. Erê. Vêca çi li vêrê meselen kijik hemîd ber xwe ra çin û pêşwaziya mêvana dikin an ne? Ya ji min ve roj yanî eyd roja hemî ye hemî divê karê xwe bikin xwe can kin çimkî rojeke xweş e gelek divê hemî karê xwe bikin. Tamam. Spêdê gele hatin kêm hatin? Na bi xwedê heta nûke gelek kêm ê hatîn heta nûke kes nehatiye mala me nizanim vêrê eydê divêrê gelek cêwaz in şiyê dihokê. Vêrê yanî tu ne vêrê? Ez me şinî ka mala xwe yîne ve şinî eyda duye li vêrê. Eyda duye li vêrê. Bele. Yanî ferq e ji Duhokê. Tab'an Duhokê xebsatir bû mirovê me xirt hatin em nêzîkî mirovê xwe bûyîn. Bes vêrê gelek kêm ê hatîn gelek. Eydê hevala te hatîne yan tu dê şinî çend dê şinî hê? Heval bes êk hevala heye ew jî ya Duhokê her mala xwe îne vêrê û ew jî ka dîr e vca heta di medreseyê ku du dibîn. Tu wa baş î? Elhamdulillah daygoy. Siheta te çawa? Elhamdulillah daygoy. Eve xêr e mal kiçika tu dane ber şola tu şole dikey. Ma çi bikim? Manê me ev xwe tek helwa nake em xwe nagirin dê bên çî tê. Het bîrazin. Nazdar in. Erê pa. Yê di emrê de mihtace birîn nexarê bes kiçik xizmeta wê bikin. Nakin daygoy ma çi bikin eku nekin dê û bîtin. Herê. Eve te çêkir eve xilas bû mane? Ev em xilas belê. Dê wê hejî çêkin? Dê wê jî çêkin daygoy. Şila dê kengî çêkin dan nese? Çêkin û dê paqij kin û dê dane ser. Dizanî çi bike heciya? Xwe bila kiçik devê xwe nekenê. Durist e? Ne daygoy ye. Bila nexwin madem ewana zehmet pê ve nebiriye. Zehmet te dê şike dilay memnûn serkeftî bin daygoy. Wey eyda te mala te kes û karê te. Yanî ku hemî Kurdistanê, eyd hemî Kurdistanê pîroz bît îşala Xwedê nge razî bike dayik û dîn û dinya seferat bin ser çavê dayika xwe ser serê min îşala. Spêdê kî hat bû spêdê were kî hatiye kî çûye? Wellahî gelek cimet gelek hatiye binê yê çûyî û eyda pîroz kiri û Xwedê xêreta mezin ke înşallah gelekê sax bi dayik. Wela elhemdulillah saeta te jî ya xwe bî ya te kes û karê te ya cimeta te ya hemî Kurdistanê eyd hemî Kurdistanê pîroz kin. Înşallah hem nacih bin hem serkeftî bin înşallah. Gorî te me ser çavê dayika xwe. Rastî baş bû gelek pêşwaziya mêvana bo xwarin bû gelek baş bû. Her du şûrt kirin yan yekî şû? Rastî her du. Belê e. Ca gelek cara kiçik karî dayikê nakin hema têlne li matbaxê û ew çin. Ne bawer bikem her du jî ku pêk ve dikeyn. Belê e. Evrûkê gelek mêvan hatin kêm hatin. Xwedê rastî pa baş bû heta hedekê ca piştî nîvro îşla dehên. Piştî nîvro ca dûra we hîn dê derkevin an ne? Xwedê bara pitir zalam her derdikevin wê ca îvarî ve dereng şînî ka tên. Ame te kî ji dit? Sor. Reş ê eve reş. Ê. Çawanî başî eyda te pîroz bî. Xêr û silama eyda we jî pîroz bî. Xêratin ser çava eyda we pîroz bikim ya hemî biradera pîroz bikim. Xişk û bira. Eyda ve her ca pîroz bikim xêr û xweşî bê malêt xwe înşallah bi dilêt xweş bê bela. Kî hat bû spêdê gelek hat bûn kêm hat bûn? Belê erê wela hat bûn gelek hat bû elhemdulillah xweş bû. Tamam. Yê hewe bijîn bira, dayik, bab. Belê birayên me yê hatîn elhemdulillah mirovên me hindek yê hatîn û hindek jî dîreş nehatîne û. Tamam. Ew ke xwarinê. Kiçka harî te dikir an tu bi tenê Bele na wala horî min dikir boş bû erê wala. Bo xwarinê li dev hewe hebûn mêvan? Be na wala me em tenê bûn carê. Bele ew yên malê bûn. Hîn seredana dikin bijîn afret bi şevê derdikevin an van rojane piştî? Na wala em derdikevîn. Bele heke Xwedê hez dike bê bala bî. Li vê re em dê seredanê xwe bi dumahîkî nîn û dubare dê bêjîn cejna qurbanî li hemî bisilmanan pîroz bîtin û cejna hemî heciyên me pîroz bîtin û bi zîtirîn dem bi saxî û silametî bêne di nav mal û eyalên xwe. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin Xuda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewe û cejna hewe pîroz bît.